Belê temaşevanên hêja ji bo ronahîxistinek bêhtir li ser kiryarên êrîşkirinê li ser malan ku li derdora bajarê Qamişlo tê kirin ji aliyê grûpên yan jî dikarin bêjin ji aliyê kesên rûnixumandî ve bila ez vê mijarê li gel mêvanê xwe ragihankar Selam Hesen gotobêj bikim. Birêz hevdema te baş be di destpêkê de ger çime Bi hûrgulê çimer behsa êrîşkirina ser malan ji aliyê kesên rûnixumandî ve bike, ji kengî ve dest bi êrîşkirinê li ser malan kirine. Kerem bike. Sax be. Bi rastî ev mecmuatê museleh ev dizê hanekê zû de vî karî dikin. Berî salekê jî bes ev du heyve karê we zêde bûye. Ev di heyvê talî de berî du roja hicûmkirina gundê Şorik, berî wê hicûmkirina malekê Li gundê Şewitî û malekê li Diyarê Kêlê. Ev kesê hanîkê bi hayê xwe gelekî dineqênin, ji kesine bi tenê ne, kesine diyar in, pîrek in û xweş mentiqê nas dikin, mala nas dikin. Bi kurdî û erebî diaxivin ev grûbê hanêkê. Em nikarin bêjin şeş in, bes ne kêmî şeşan e. Ekîd yanî bi meşê tên, bi motora tên, bi ereba, bi seyara tên, gor ew dixwazin. Carna êvara tên, carna nîvê şevê tên. Bi rastî tiştekî gelekî tirsek xistiye dilê miletê va gunda de. Zaroka, pîreka, xitiyara yanî şuurekî bi edem îstiqrar, bi edem eman heye. Taban daxwazîna gundiya heye, daxwazîna me hemû ke heye ino hêzê asayîş, hêzê qesedê, cîhetê mesûlê emnî tedexlê bikin û çûn yanî me ji wan xwest ino tedexlê bikin. Bes tiştek heye li cem me ino gundê me yanî hesêb bê li bin gundê nav Bin seha Qesedê û Esayîş de. Gundê nêzîk qubletî me bi kîlometrekê, du kîlometre gundekî Baş hene. birêz birêz Selam tu dibêje ev e derdora salekê çêbûye ku em bêjin kesên rûnixumandî êrîşî ser malan dikin yan jî digirin ser malan diziyê dikin. Heta niha lê di her du mehên dawiyê de êdî ev êrîşkirin zêde bûye. Heta niha girtine ser çend malan. Di heyama van her du mehên borî de. Sê mal, sê mal bi dizî yanî diziya wa çêbû, zêrê wa û perê wa û lêxistin û ew girê dana û sê muhawelatê dî feşil çêbûn yanî. Yanî di vê di vê heftiyê de sê muhawelatê feşil çêbûn teqrîben. Baş ew gundên ku digirin ser birê Selam ew ew gundên ku digirin ser wan malan dikevine ku derê eger tu bêhtir tu bi hûrgulî çi me behsa wan bike dikevin ku ew dana. Di bin kontrola kê de yê? Di bin kontrola rejîmê de yê? Di bin kontrola PYDê de yê? Ser bêjim. Gundê Şorik ser ya niqeba Tirbespiyê û Qamişlo de ev di bin kontrola îdara zatî de ye. Gundê Qubletî me bi kîlometr û nîvekê du kîlometre di bin seytara rejîmê de ne û li wê derê hêzê Ceşê Sûrî hene û Dîfaa Wetenî dibêjine wa hene. Ev kesê hene ke îstiglal dikin îzdîwaciya sulta yanî du sulta ser erdê hene. Ji vir diçine wir û ji wir têne vê derê bi rehetî yanî hurriyet. Û tiştekî dî heye ne bes mesela diziyê heye yanî. Yanî dizî heye û karmedî hene dibin ew jî diziyê dişecihênin yanî tehrîba Tehrîba gazê, tehrîba pakêta, tehrîba mewadê memnû giş ev der, ev gundê Şorik, neqeba gundê Şorik û Şewitê û Tenûrî kirine weke me'berê, me'bereke ne şer'î, neqeba cihê hêzê nîzamê û hêzê îdara zatî. Ve gelekî yanî em daxwaziya me ino helek ji vê meselê re werê dîtin ji ber ku ya xelk yayê barkê ya xelk divê ew xwe Hîmayeta xwe bikin û rejine silah û ev çê nabe yanî. Yanî ê bêne muhasebekirin sewan ji hêzê dewletê ew jê îdara. Fe hela wehîd ên me hêvî ke me cem îdara heye betila her du gundê me di bin seha îdara de ne îdara zatî de û asayîş de. Ew divê helekê bîn. Ew divê nuqtana xwe li wir deynin, divê anasirna xwe li wê derê deynin bi şeklekî sabit. Û tiştekî dî heye yanî yanî gelek gundî hene Newêrin biaxivin yani newêrin behsa wa bikin yani hinek ji wan nas dikin yani menteqa em hê sala pev re ne em zanin kî ye kî baş e kî ne baş e kî diziyê dike kî diziyê nake yani yani gelek welatî hene dibêjin dibê em nas dikin dizê we kî ne bes newêrin. Baş e, ew ew kesên rûnixumandî dema ku êrîşî ser malan dikin yan digirin ser malan, malên mueyen hene digirin ser wan yan bi şeklekê eşwaî dirin diziya wan malan dikin. Te got sê mal hatine yan jî hatine êrîşkirin ji aliyê wan kesên rûnixumandî ve. Ew mal kî ne eger tu ji me re behsa wan malan bike? Mamosta ewa jî ew ne nixuman yanî rûyê xwe naxumênin daîm ew teqrîben eşkere tê. Ew wilo weke kurbacî dibê di xerû tên û carna xwe dixumênin ev yek. Ya dî malê ku xitiyar dikin dikûn meselen mala diyarê kêlê di xitiyar in halê xwe ne eqreb mal ji mala wa re kîlometre ya têne malê teref. Dayma zanin kî di vê malê de ye kî ne di vê malê de ye. Berî werin zanin zanin navê wan nas dikin, zanin çend pîrek in, çend zarok in, zilamkî xitiyar e, zaro yanî xweşik zanin têne kuja mala. Têne malê ku kes tê de xort nebe û silah nebe yanî. Yanî ew ew ji ê mintiqê ne yanî. Yanî ez ez dibêjim welatîn hene dibêjin dibe ku alîkarîk hebe ciheke emnî hebe em karin em wan nas dikin yanî. Ev ne ji yanî ne ji kewkebekî dî tên, ne ji Utarid tên, ne ji serê heyvê tên, ev ji gundê dora me tên yanî. Baş, baş. Di dema niha de kî parastina wan gunda dike birêz Selam? Piştî êrîşkirin li ser çend malan, niha kî parastina wan gunda dike? Kî hîmayeta wan gunda dike? Parastin xort in, yanî me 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 gote xortê xwe yê êl derve dev ji kar me karê xwe berdin êl Hesekê êl Qamişloye vegerine malê xwe bihimênin. Yanî karin rokê du roja sê roja bes ti kes nahimênê. Yanî ti kes li ber nîne. Me gote esayîşa, esayîş hatin nîv saetê di dora gund fitilîn û çûn yanî. Di şevekê de şêvtira dî du cara êrîşî gund kirin yanî du cara di nifsa şevê de saet heşt û 11 hatin, 11, 11 û nîv hatin. Baş. Mişkile ye yanî wekî berdayî ye. Baş, tu dibêjî piştî êrîşkirin li ser gundên we û çend gundên din we berê xwe da aliyên berpirs li deverê yan jî li bajarê Qamişlo bersiva aliyên berpirs Çi bû? Çi ji we re gotin? Bersiva wan çi bû ji we re? Gotin, yanî gotin me icraatê xwestên. Yanî ew icraatê xwestên, ew icraat çi ne em nizanin yanî. Yanî yanî bes in li me hesandin û çûn yanî. Roj şeva êrîş kirine gund hatin nîv saetekê û çûn yanî. Yanî ku ne emelekî munezem bê, ne emelekî emnî bê û tehqîq çêbibe û hîrasetek çêbibe bi şeklekî profesyonel, şeklekî muhteref yanî vala ye ma. Yanî ez yanî ti ti tiştek nexistin destê me de seraha ye. Tiştek nexistine destê me de. Heta yanî xorta gotin gotin qeyo mecalê bidine me em ê xwe bihimênin yanî. Yanî xuda hûn nikarin yanî Hûn nikarin bi me bihimên, em ê xwe himên. Em ê kar yanî em ê heleke xwe bînin. Baş e, piştî ku xelkên gund berê xwe dan rêveberiya PYD'ê ta ku parastina gund bikin, ji wan re çareseriyekê bibînin ku heta niha tu bersiv ji aliyê wan ve derneketî yan jî tu çareseriyek ji wan re nedîtiye. Xelkên gund çawa jiyana xwe birêve dibin, çi dibêjin, çi gotgotê di nava gund de derdikevin derbarî vê yekê? Xwedê tirsa yanî gund gund exlebê wa ê mana pîrek in û zarok in û xort hemû li karan e yanî ya ê li derve ne ya ê karekî xwe dike li Hesekê li xêr bajar yanî fa ew du hel pêşiya wa hene ya dev ji gund berdin ya ya hinek wa bihimên yanî ya rêvêberî û esayîş wa bihimên. Tawa nehmênin mecbûr in herin cem hêzê Îslamê, hêzê hikûmetê ew wa bihimên. Ti hêzek bihimên yanî ev meselek ne siyasî ye, ev meselek cînayî ye, meseleke diza ye, meseleke silma mujtemeî ye, yanî silm ehlî ye ev. Yanî ne maqûl e pîreke ku zilamekî xitiyar nikaribin li mala xwe razin yanî. Muşkile ye yanî sê sê saeta ketine mala pîreka xitiyar û zilamê mezin sê saeta li wa xistine zilamê xitiyar xistine û girê dana çi perekê wa hene birine çi xeredekî wa muhim heye birine çi hingilîskek destê wa de ye birine yanî yanî heta li datê wa yî kehreba ji ber ku kehreba li cem min mintiqê nîne qutbûyî ye yanî heta li datê kehrebayê ser betariyê dizîne yanî yanî ser kê yanî bi kul bi kamil hurriyê diziyê dikin. Baş birêz Selam, yanî piştî encamdana êrîşkirinê ji aliyê wan kesan ve we çend cara we berê xwe dayî esayîşa PYD'ê we şikayet kiriye. Yekem car dema ku we berê xwe da wan we we şikayet kir kengî bû? Çi rêkeft bû? Cara ewil ve me me şîkayet kir û me di me di sefhatê tewasul îctîmaî sosyal mîdya re me neşirand û me gote wa em yanî hêvî ke me li cem heye em yanî ev milet mesûliya we heye bes ebes yanî yanî şeva şeva dizî çêbû ez çûme gund ser hezê berî gund nîv saetê û û zorê û hewiya me û zançe heta ku ez derbas bûme min got yaxî diz derbas dibe yanî ê min mala min li vir e. Yanî bi rastî jî ew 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 zanebûne hanîne di îdara milefê emnî de ye yanî. Yanî em hêviya me heye no karek îcraat ne bikin bi rastî û em dixwazin îcraata bikin û ê ehlê gunda ê bi ware mutecawib bin yanî kesipkan kesipkanê gund ê bi ware mutecawib bin ekîd yanî. Birêz Selam, li gorî agahiyên li cem te heta niha çiqas hatiye dizîn ji aliyê grûpên ronixumandî ve dema ku êrîş kirine ser malan? Meblağ. Mamosta yanî meblağ gelek in, zêr gelek in û tiştekî dî heye, mişkilek mezin heye, batîbar ti cîhet nîne ku em xwe lê bigirin, yanî kes newêrê bêjê, yanî newêrin biştexilin, yanî ê ê malê me, cîranê me, ehlê me dibê em ê xwe bisitirênin yanî. Yanî gelek ji bi rastî naxwazin biştexilin yanî. Besa dibêjim me te mebalixê gelek çûne yanî. Yanî melayîna çûye. Ji ber ku diçin zanin mala nas dikin. Zanin kuja rojê pere hene, kuja rojê pere nînin, kuja rojê te xeredekî xwe kiriye, te mobayle kiriye. Yanî ji maleke tenê pênc şeş mobaylê hedîs bir. Ev ser mobayl e. Ji xeyra pere, ji xeyra zêre, ji xeyra silahekî tey ferdî hebê, demançek bê, reşaşek bê, rûfîk bê lê huwe. Baş e birêz Selam, eger rewş bi vî awayî berdewam kir û rêveberiya PYD yan jî esayîşa PYDê ti çareseriyek nedît yan jî parastina gundan nekir heta ku em bêjin ev kiryar were rawestandin hûn wekû xelkê gund hûn çi hûn ê çi hûn ê çi bikin ji bo win gundên xwe biparêzin yan jî kiryarên bi vî rengî dubare nebin ji aliyê grûpên rûnixumandî ve? Ev me em hişkere ne yanî. Me ew weşî hêviya me heye ino esayîş û rêvêberî icraatê xwe bistênin. Go nestandin em jî em jî zanin hêzê weke dibêjin hîmayet şe'b, hîmaye zatî em jî karin çêkin yanî. Yanî ji raştina silah sehtir nîne ku tu were ya talî yanî. Bes em dixwazin qanûnek hebe, em dixwazin silmeke ehlî hebe, em dixwazin ev mesele netewire yanî. Yanî rêveberî ana stîlam kiriye waqiekî milmûs e yanî waqiekî îcbarî ye mefrûd e ser menteqeyê ji Furatê heta Diclê. Ve divê yanî ti hela dî nîne ew divê teserufê bikin yanî. Ji ber ku ne dizî tenê ye yanî tehrîb jî heye û tehrîb mamoste tehrîb gelekî meselayê xetîr e yanî. Yanî kesekî di nîv saetê de ji vî gundî herê gundê dî du kîlometre sê milyona birabihê çar milyonê Sûrê birabihê. Tamam. Evê evê kuştinê bike bi hesanî yanî. Û va em dixine yanî dirya we va û dirya xêr qenewat va em bi rêveberiyê û esayîşa dixine sûret de û hêviya me heye teserfê bikin. Teserfê nekin weka ku ereb dibêjin Baş e birêz, pirsek min ê dawî yanî çi taybetmendiyek wan gunda heye heya heta ku ew kesên rûnixumandî êrîşî van gundan dikin bi taybetî? Gund biçûçik in, yanî eqreb li ji mezraeyê re ne ev yek. Ya dî ser hidûdê menteqa dîfaa el wetenî ne. Yanî weke dibê du welat di rex hevdû de ne. Du welat in di şarê Qutkê, di rêyê Qutkê tê çê welatê dî. Fe îstîfade diz îstîfadê ji vî wed'ê îzdîwaciya silta dike yanî. Du hikûmet hene di kîlometrekê de. Kete aliyê vî aliyê de tu nemekarî li dû vî herê. Yanî 300 400 metrî baz de tu nemekarî li dûv herê. Tu li dûv herê qediye bû siyasî û bû emn wetenî û bû bû îla axirî. Fe ev mesûliya rêveberiyê ye, mesûliya wezara daxiliyê ya îdara zatiyê ye û esayîşê we û emnê we û îstixbaratê we û em hêvî ne ew tensîqê bi hikûmeta Sûrî re dikin, tensîqê bi ecîzê xwe re dikin daxilî ew hur in. Elmuhim hedekî ji vê meselê re deynin û ev pîrek û ev zarok li malê xwe razin bi aşîtî bi selam ne. Belê, ji Qamişlo ragihandkar Selam Ehmed tu li gel me bû gelek spas li ser zanyariyên ku te dane me.